Di şeşemîn salvegera cejna vejînê de em vê rojê li rêberan Rêber Apo hemû gelê Kurd em pîroz dikin. Di şexsê rê heval Egîd de û mam heval Mam Zekî de em hemû şehîdê Kurdistanê bi bîr tînin û hevala vedixwînê deqeyekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me nin. Ji bo raya giştî. Salvegera 36emîn ya Cejna Vejînê li Rêberê Gelan Rêber Apo, hemû gerîlayên Tevgera Azadiyê, gelê Kurd û hemû mirovahên pêşverû pîroz be. Di kesayeta Fermanda Heval Egîd û û Mam Zekî de hemû şehîdên Cenga Heftenînê tekoşîna azadiyê bi rêzdarî bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî bîranînên wan ditewînin. Di dîroka her netewan de rojên bi sembol, bi nirx û pîroz hene. Ji bo gelê Kurd jî yek ji wan roja 15 Tebaxê roja ji nû ve vejîna gelê Kurd e. Bi tekoşîna Rêber Apo û gelê Kurd ê tekoşer ruhê 15 Tebaxê her roj li çiyayên Kurdistanê hemû cîhanê belav dibe. Hewldan bi berdêlên giran û şehadetên kesayetên mezin çêbûne. Çawa ji beriya 36 salan êrîşên dewleta faşîst yê ku dixwest gelê Kurd bê ziman, bê çand, bê nasname û ax bihêle, niha jî armanca dewleta faşîsta Tirk hevkarên wê wek xwe ye. Tu ferq û guhertin di zîhniyeta wan de çênebûye. Dema ku em li rewşa dewleta faşîsta Tirkê binêrin dilber hilweşînê de ye. Ji bo emrê xwe dirêj bike bi çavsorî û teknîka xwe êrîşî ax û pîrozahiyên gelê Kurd dike. Çiqasî di kesayeta jina Kurd de berxwedan û çalakiyên dijberî vê pergala rizî çêdibin, ewqas jî êrîşên bi hovane li ser wan de tên. Ji ber ji hevgirtin û wekheviyan jinan û gelan ditirsin. Ji bo wê ewqas bihêrs in. Dema ku em li rewşa heyî temaşe bikin û li Başûrê Kurdistanê binêrin, helwest li Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya li beramberî Tevgera Azadî û girtina endamên Tevgera Azadî şermizar dikin û vê helwestê di cih de nabînin. Di demek ewqas giring û esas de dijminê gelê Kurd dixwaze Kurdan ji hev qut bike, yek roj nîne ku ciwanên me neyên qetilkirin û şehîdkirin nîne. Ji bo ku em wekheviya gelê Kurd çêbikin û li beramberî van êrîşên xwedî helwest bin, lê girtina endamên Tevgera Azadî xeyalên faşîstan pêk anîne. Çawa ku tevgerek di bin xizmeta gelê xwe de xebat dide meşandin, werin girtin. Em wek gelê Kurd vêna qebûl nakin. Wek jin di kurê di ku derê de êrîş hebin, em ê xwe bikin mertal û meşa azadiyê ber bi serkeftinê ve bibin. Bi vê boneyê wek jinên wargeha Şehîd Rûstem Cûdî di kesayeta şoreşger û lehengên Cenga Heftenînê de Cenga Vejînê 15 Tebaxê li hemû gelê Kurd pîroz dikin û biryardariya bilindkirina tekoşîn û berxwedana li hemberî dagirkerî û faşîzmê didin. Bijî Rêber Apo, bijî azadiya jina Kurd, bijî wekheviya gelê Kurd. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Yekîtiya gelê Kurd, bijî Yekîtiya gelê Kurd, bijî Yekîtiya gelê Kurd. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.